Law kevalê min Law kevalê min o ke tu çola te xerîbiya min ji bîr nekim be xwe re Law kevalê min o ke tu çola te xerîbiya min ji bîr nekim be xwe re Wehde û qerar li canê min ketibe li we dirê ez ê keya biçin min ciwanî ka te re Haka xelkê û alemê go kuro dîno çêbtir e. Bêjev cêrêke li vê seferê em anê ji xulam te xatûna xwe re yar de yar yar ez û xezala xwe di xerîbê. Mê ji min stranê digot, min stranê kiçiktayî jî digotin wext. Di newekan hal ba hevala min digotin, carna min ji xwe re digotin me bes teqrîba ev di sê sala ez ji xelkê xwe re tiştekî ke em karibin xizmetekê jî re bikin em weke qeweta xwe em dibîjin. Stranê folklorî jî ez dibîjim û stranê daweta jî ez dibîjim. Ez vî tiştî nahedîdim ji te re ez bîjime te ez vî vî hunermendiya xwe bes. Ez heçî binê kî bê min straneke xweş li bal dît ez ê wê stranê bîjim. Firq û cidayî nîne li ba min. Her yekî hebê binê kî bê li ba min firqa yekî nîne. Strana a xweş bê kî kî şemoka bê li ba min weke yek e. Ji kiçikta em de birayê min ê mezin strana a folklorî gote min got bîje. Û her du xalên min jî Derwêş Heso Elêwî û Seedo Heso Elêwî. Ew jî bi rastî herçî strana heke min got ma ew rayê xwe pê bîjin ez nabîjim û heke xeletiyek jî stranê de hebê ew ji min re sehîn û nû ez strana xwe dibîjim. Evê dika stranê di folklorê dibîjin gelekî heqê wan î winda ye, heqekî wan nîne bi rastî. Nû ez ê min divê ez çime daweta, rast ez ê gelek fenana jî re ez çûme daweta bes min li ber e yanî ez ji niha pî ve ez ji xwe re bi tenê çim. Çi tiştî min strana folklorê digot. Bes ne bes fîdeyek yanî kertê ke min gote te 10,000 dînar negeşt min hîç kes tirana folklorî dibîjim. Hêca yek yek naeyîş yek nikarê ma sibe di sibe tu emir mezin bibî tu strana folklorî bijî kê kê mala te xwe yeke kê zarê te xwe yeke. Ka çi tiştî ke zanibê heka heka nehêlê li ba xwe xelkekî xwe re derêxê îhtîmal heye Yanî gelekê tiştekî î mezin jî rojekê bînî. Vêca her yekî ka straneke bi tenê jî zanibê, yek strane bi tenê, bilanekê de wê stranê jî bîjê, bilanekê de ne li ba wî li dilê wî de bimînî. De yar yar ez û xezala xwe di xerîbê.